Şehîd jîn in, jiyan in, bê mirin in. Civak ji cewherê wê hat derxistin. Bi hatina pêlên reş yên talenên dagirkeriyê re pêngava yekem jina pîroz, xwedewend hat kolekirin û qirkirina yekem ya çand û hebûna jinê hat destpêkirin. Ev pergala zalimane di dîrokê de her çiqasî nav hatibe guhertin jî wek helqeyê zincîrê bi ser navê cuda hebûna xwe daye berdewamkirin. Pir bi seyr e ku ev pergala hebûna jinê napejirîne lê ji bo bikare bîrdozî û hebûna xwe bide berdewamkirin jî her dem jin wekî amoreke sereke bi kar aniye. Lewra pergala şaristaniya koledar, feodal û hemila herî dawî ya kapîtal di kirasên cuda cuda de jin kiriye amora karanîna pergala xwe. Lê ya bi êş ew e ku ji bo serxistina pergala xwe serî li hemû rê û rêbazên bêbextî, Reşkujî, bêhelaqî û biçikxistina jinê de û bi vê awayî hebûna xwe dide berdewamkirin. 5450 sal in ev çerx wisan hatiye gerandin. Her çiqasî bi qêrînek pir kêm jinê deng derxistibe û hebûna xwe xwastibe bide diyarkirin jî ji bo birîna vî dengî hemû kiryarên hovane hatine bikaranîn. Di bin navê ol, guneh, hezkirina derewîn, zewac û namûsê de serê saetê di nav mal, Kolan û taxa de jin tê tacîzkirin, lêdan û kuştin. Di qada siyasî, aborî, parastin û civakê de cih ji jinê re nehatiye hiştin. Di sedsala 21an de serdema ku di bin navê modernîtaya kapîtal de jiyan tê qetilkirin e. Di vê sedsalê de jin boye qirlîça metayan, amora reklam û bidestxistina kara zêde. Ango perê herî zêde lewre li ser her parçeyek bedena wî fiyetek tê destnîşankirin û bazarkirin. Bi jinê re civak tê qetilkirin. Kuştinên jinan polîtîk in. Ji bo jin carek din bi ser xwe de neyê û axekî mirî li ser hatiye belavkirin. Lewra di roja me îro de jin heta zarokên temenê yek salî heta 67 salî tên tacîzkirin. Di saziyên dewleta bê keramet de zarok û jin ji aliyê karmendên dewletê ve tên tacîz û tecawizkirin, kuştin û şewitandinê. Dewlet dibe parêzvanê van kujer û tecawizkaran. Ev kiryarên ji rê derketî li her aliyê cîhanê têne jiyankirin. Bi avabûna Tevgera Azadiya Kurdistanê re ji fikir û felsefeya Rêber Abdullah Ocalan derbeya mezin li dilê pergala dijminê jinê hatiye xistin. Di rasteka ronahiya paradîgmaya civaka demokratîk, ekolojîk û azadîxwaza jinê îro li Rojhilata Navîn û seranserî cîhanê jinê Kurd pêşengiyê ji pergala jiyana azad re jinê re dike. Lewra em jî wek jinên Wargeha Şehîd Rostem Cûdî bi hemleya ji bo guhertin û azadiyê tojî rabe ser piyan li hember hemû corê tundî, tijî, qêrkirin û destavêtinên jinan wê tekoşînekê radîkal bidin meşandin û her corê kiryarên li hemberî jinê şermezar dikîn û em dibêjîn wê sedsala 21an bibe sedsala şoreşa jinê û wê jin bi destwerdana li jiyan, civak û mirovahiyê bigihîne azadiyê. Bijî Rêber Apo, bijî tekoşîna jinê, bimre desthilatdariya Bawksalarî.